Hevalê hêja û bi rûmet, ji ber daxwazên we û li gorî daxwazên we em ê çend vîdeoya bi kurdî jî çêkin. Ev kanal ya ku me çêkirî bi almanî ye ji ber em li Almanya ne û gelek kesê me ciwanê me mixabin baş rind bi kurdî nizanin ji ber wê sedemê wê sebebê me tehrîfkirin ya tembûra kurdî saza kurdî me bi almanî gotiye lê merov karê ji xwe re fêr bibe bêyî ku almanî jî zanibê. Me vîdeokî di jî çêkiriya ser malperê. Malper çawa ya? Hûn ê çi bibînin? Ev malpera me ya. Lê hûn ê çawa bên ser vê rûpelê malperê? Hûn ê li YouTube hûn ê vê nivîsandinê lêxin. Hûn ê bêjin Kurdische Gitarre lernen yanî tê wê mehnê ku merov bêje tembûra kurdî fêr bibin, xwe bihelmînin. Gota ew lê da hêdî ev sûretê derkevin, ev sûret resim, teswîr hêdî ha li vir li Kêleka vê Kurdische Gitarre ev her du tembûr, her du tembûrê min in. Zimbola vê malperê tê pê li vir kê, tê vê bikepsînê û çaxî tê derbasî vir bibê. Li vê derê navê wê carek di deynê, waya me bi kurdî jî gotiya tembûr, ji ber ku yo di youtube de înternet de ev gotinê gotina tembûr zû nayê dîtin ji ber wê ku me ya almanî û tirkî jî gotiya. Ev vîdeoyê me dawî çêkirina. Ev heme vîdeoyê me dê xweya kirin. Vîdeoyê dawîn a niha ê îşev min çêkirin û yê awil ya vîdeoya yekê. Vîdeo me hejmara wan daniya yek Grundlagen für Kok yanî di destpêkê de kok çawa tê ti tembûrê kok bikê. Vîdeoya di dûa gava ku hûn li gorî van vîdeoya temaşe bikin, hewce nake ku hûn bi almanî zanibin, hûn ê karibin xwe li ber fêr bikin bihelmînin. Ev Lied eins yanî strana pêşî, Schlagtechnikgriffe yanî çawa tê lê bidê û tê destê xwe deyne ku ev siya awil Bûkê delalê bi tembûrek çûçik ez dim xweya kirin. Yanî ku li vê derê li ser kompûta yanî laptop tu vê kanalê temaşe bikî. Hûn vê kanalê temaşe bikin hûn ê meztir xweştir bibînin. Bê ma ez destê xwe deynim ser kujanê tembûr. Me hejmar ser danîna. Ji bo ku ciwan xort çêtir karibin çêtir karibin xwe fêr bikin. Na yanî em bêjin weke li vir. Di bi desta hêdî hêdî ez bêjim û carekê jî ez stranê piçekî normal jî bêjim û parçe parçe yeko yeko û tim stranê ez dubara sêbara gelek cara heynî stranê bêjim. Ji xeynî wê di bin Gelek vîdeoya da hem vîdeok ya orjînal ya wê stranê heya heka hineka hes nekiribê mesela ha ev. Ya şêrîna min were ba me. Ez helbet li vê dirê hêdî hêdî bêjim ji bo ku merov fêr bibe û di bin re gava tu bêje me ya ansaygin yanî bêtir şanî min bid bid xweyakirin. A ya vê kanî. Normal vir hebû. Aha, okey. Wî çaxî me yeke di derêxin. Kujanî, kujanî. Mesela were were nik min rona na. Ava di bin re li jêr me ansayenê bêtir bi xweya kirin. Tekst yanî gotin û peyv di bin re me nivîsîna. Lyrik yanî Helbest gotin bi kurdî ne. Were were nik min rûna dilêm kula bikewîna eger rojê ste nebînim hemî dema li min girîna. Û ji xeynî wê. Vayê youtube jî orjînal ya Mehmed Şêxo. Te dikaribî li wî jî guhdarî bikî. Yanî bi vî hawayî ji xeynî di bin vîdeo re gotinê stranê û vîdeo playerlist hene. Yanî yê wek hev me kirine yek grûp. Û merov karê mesela Mehmed Şêxo, Zamlong, ev ê Mehmed Şêxo na ez ê hê niha di di tenê na ez ê dûv ra hêdî hêdî zêdetir bikim. Ev stran, ev malper me bi stranê hêsan dest pê kirina. Û hin bi hin, hêdî hêdî ez zehmettir kim, girantir kim. Mesela wek vê, Bûkê delalê, evîndarê te bûm yê awil. Wercan wercan, şêrîna min, aylê gulê na. Û dûv re em girantir kin. Mesela di vê lîstê de hêdî min çend stranê. Çend stranê zehmettir. Lê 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 ciwanê mesela giran a. Dest mala min wenda bûya giran a. Divê merov destê merov lê xurt bûbê. Belê em ê ji bo daxwazên we hinek Vîdeoya bêtir bi kurdî çêkin, helbet ji bo me zehmet e ku em hemû vîdeoya bi kurdî jî çêkin. Lê yên fars ev stranê heta niha me çêkirîn ez ê vîdeoyek di çêkim û bi wan bi kurdî şanê we bidim tehrîf bikim ta belkî hineka ku almanî ji binî de nizanibin. Çêtir karibin fêr bibin. Zor spas, dem baş heta careke din.